Niha li pêşiya dibistana Şehîde Suheyla nin. Ev jî taxeke Qamişlo ye jê re dibêjin Erbewiyê. Li vê dibistanê sefa yan jî pola nehan nehan tine dehan yanzdan tê xwendin. Çend mamoste min vê derê dîtin derbasî hindir bûn. Yekem car ez tême dibistaneke Qamişlo ya Amadeyî mamoste îdarê ye da xwe hazir kiriye. Hazir kiriye. Çawa ne baş? Baş in elhamdulillah sağ. Semer El Hisên. Semer El Hisên. Semer hûn çi çi sefê dehan Amadayî deh û 11 û bekalorya. A. Bi Kurdî ye? Kurdî kamil Kurdî a. Hemû Kurdî ye? A. Çend Deh refê me ne, deh refê me ne û xwendekarê me. Ref yanî çi vê derê her tişt bi Kurdî ye sef yanî. Sef a. Û hejmara xwendekarê me jî 200 a. 200? A. Gelek in. Keç û xort in? Na bes keç in. Keç in. 200 keç li vê derê. A. Mamosteyên we kî ne? Mamosteyê me jî hemû ji vê derê ne. A Kurd in. Kurd. Ders 100% bi Kurdî ye. Mamoste jî hemû Kurd in. Kurd in û mikewnê Ereb jî teban. Ereb hene. Hinek mamoste li vê derê ne jî em wan bibînin. Dewamê we çend roj in? Yanî daima her roj e ême. Bîma eno xwendekarê me mezin in ew ê xwe diparêzin. Deqeyekê, deqeyekê navê te bixêr? Seher. Seher, te mamoste ya? Mamosta bîrkarî me jî. Ber ku refê me gelek in. Me kiriye hevbeş navbera me û mamoste ciyan. Çend mamoste li vir hene? Em 28 mamoste ne. 28 mamoste li vê derê hene. Tev dûrîveber û arşîf a kamil. Li vê derê ji meaşan re dibêjin fon. Fon. Her mamosteyek meselen li gora. 200. Her mamoste ê teyînan û 200 in li gorî sala û kevinbûnê digihê heta 27 û sihî jî. Têra we dike ev fonê ku hûn distînin? Hemdullah a qence gelekî jî baş e a. Werin binêrin. Mexber heme edewatê me yê. Nîdal, Nîdal were bi mexbere ev ê kîmya ye ne? Fîzya û kîmya û ulûm. Fîzya û kîmya û ulûm ka kanî ji min re hinek tiştan tecrûbe bikin. Weha heme em amûrê ne. Ev amûrê ne vana. Ê zanyarî ne. Û va hene jî yê fîzya ne. Ev heme amûrê me ye. Belê. Amadeyî sê ev jî. Ev jî zîndarî ye ya ulûm e. Amadeyî refê deh. Biyolojî yanî. Ew mamoste ne li Zanîngeha Rojava xwendine, xelas kirine, kar dane wan, tayîn kirine, hatine li vê derê bûne mamoste. Kî we perwerde dike? Mamoste ne yê Kurdî ne yê li vê derê ne, ew jî ê go destpêka destpêka şoreşê ve ew ê go perwerde birine û didine me. Ti sefê çendan î? Ê bekalorya. Bekalorya? Navê te çi ye? Nava Fêsal Murad. Tu a çendan î? Ez sefê deha me. Hemû ev dibistana keçika. A Keramê, ez sefê deha. Keramê navê wê hat çêkirine, Şehîd Suheyl. Erê. A. Baş e. Were, were. Sefê çendan î? Ê dehê. Dehê ne, hemû dehê ne. Jî hatîne, zîrek in mektebê. Were. Ê dehan, Cîhan. Cîhan. Baş e. Te gelkî kêfxweş bûn, gelkî kêfa me hat û inşallah nexlik dî te bên. Taybet ji bo hatine. Sax bê saeta te xweş. Hinek wir sekinîne. Şerm dikin. Ez dixwazim. Bes em ê çend refekî ji bo nivîsandinê bibînin. Dixwazim kî ji we kî kî ji we kî di Kurdî de zîrek e kî di Kurdî de zîrek e? Hemû zîrek in. Ev ê ji refê çende ve Kurdî dibin? 56 ve Kurdî dibin. Yek demek zîrek ve di Kurdî de Kurdiya min baş e ha ez ê we hemûan îmtîhan bikim. Em ê herin refê we. Baş e. Me ji refê we. Biçin. Em ê biçin biçin ref ew jêr dijin ref. Em ê biçin. Ez ê wan îmtîhan bikim ka çiqas Kurdî de jêhatî ne. Tamam. Ev. Tamam baş çek nabe. Ev ev refeke jê re dibêjin ref min niha jî got sinifeke poleke yanî sefeke dibistanê sefê çendan? Ê deh. Ev sefê dehan in. Ka em binêrin. Refa çara ye. Refa çara. Roj baş were. Merheba. Roj baş mamoste. Her mamoste. Sabah el xêr yanî. Yani roj baş mamoste sabah el xêr istez ne mamoste. Hûn baş in? Serçavan. Rast e? Bersivê. Bersiv. Li jêr. Ji we re ne problem e. Meselen hûn sibe bekalorya we xelas kir, şada we li cem hikûmetê nayê qebûlkirin, ev ji we re mişkile ye yan na? Ne problem e. Yanî hûn dixwazin li cameyê Rojava bixwînin? Dest xweş, spas. Cem ne problem ne yanî got şehada me mu'teref bê yan ne mu'teref bê. Hûn dixwazin li Rojava bimînin, li Rojava Belê, biçin belê. cameyê? A. Tî çi bixwînî? Ez dixwazim tib de bixwînim, elmî. A, doktora. Li vir tib heye? Adab? İ'lam. Aha dixwaze navê te xêr bixêr. Zeynep Temir. Zeynep Temir. Zeynep Temir dixwaze bibe E'lamî. A. A. Televizyonê de kar bikî, di radyo de, cerîdê de? Na, bes teswîr. Teswîr. Wek Nîdal. Nîdal jî misawirekî baş e. A. Dixwazî bibî misawir? A. Dikarî ji xweş e, tiştekî baş e. Me hez kir binê, min hez kir ez werim cem we li we gudarî bikim. Biza bizanibim hûn çi dixwînin, çi naxwînin û li Rûdawê temaşe dikin hûn? Rast heftê me ye lê.